Li jêr sernavê bi zanist û kar, nifşekî azad, serbixwe û ronîdayî, Xwecehiya Dihokê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava, belavoka Eylûn bi hejmara xwe ya bîstan ya sala 2021ê bi mijar û babetên xwe yên nû derxist û gihişte ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya belavoka Eylûn de, babeta destpêkê ya vê hejmarê di bin sernavê Rewşa xwendinê li Sûriyê di navbera karesat û paşeroja nediyar de ku bi pênûsa nivîskar Şêrîn Mihemed Osê hatiye nivîsandin û babeteke nivîskar Rojdiyar Hemê bi navê Prensîpên Barzaniyan çi ne, cihê xwe girtine. Di rûpela duduwan de du gotarên her yek ji nivîskar Rewşen Mihemed Elî û Emel Mihemed Yasir li jêr sernavên Hin çiya kelpên jehrkirî ne, her wiha encamên heya zêde hatine belavkirin. Di rûpela şeşan de babeteke wêjeyî a nivîskar Pirşeng Es'ed Salihî û kurte jiyana nivîskar Emel Mihemed Hesen keça gundê Bana Qesrê yê Dêrikê ku li ser torên civakî bi bahoza koçberiyê ango Asifet li Hicra naskiriye cihê xwe digirin. Di rûpela çardehan de çar babetên kurdiyên her yek ji Simko Botanî, Mehmûd Birêmca, Diya Şiyar û Sîmav Efrîn li jêr sernavên Xweda çi bikim, îro ez ê, Jîn jar e, her wiha Hayko hatine belavkirin. Di piraniya rûpelên din de ji belavoka Eylûn hejmarek gotar û helbest û babetên hejmarek nivîskaran serbarî hin çalakiyên yekîtiyê cihê xwe girtine. Belavoka Eylûn belavoka xwendekar, ciwan û rewşenbîr ye. Mehane ye ji aliyê xwecehiya Dihok, Domîz ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava ve tê berhevkirin. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer.